Zane ego neb irada xwe be û çete be wî be. Ego biryar û talîmatê diwan dewleta Tirk. Beşekî dewleta Tirk heye. Di nava dewleta Tirk jî belkî tevneyek bin lê beşekî wanî ego xwe xwedî kirin û xwe çêkirin li ser tunebûna Kurda. Peymana dehê adarê de ma hatim zekirin digotin em qebûl nakin çima Şam bi qesedê peymanım zekiriye. Heta roja îro her got şandeyê me çûn Şamê tiştek li hev dikirin şandeyê me vedgeriyan ciyê xwe roja din mudaxelet kirin şandeyek xwe şandin Şamê digotin gerek hûn tiştê xwe pêk neynin. Heta niha wisa bû. Ana jî êga ew şandin ser Şêx Mexsûd Eşrefiyê dîsa ew bûn. Yana ma ev çetana ji ku Şêx Mexsûd Eşrefiyê naz dikirin. Ji xwe erebî nizanî bûn. Ji xwe ne Sûrînî jî. û evê Şamê de jî îrada wan rehîne hatiye girtin. Gişt astekî ya tu dibê temam tu ket Şêx Mexsûdê tê çi bikî yanî? Ma tê hertimî tê dinemîne? Tê sibe tê bêj temam em taxên sivîlin medenî ma ne baregehên eskerî ne millet wê veger malê xwe piştî tê çi bike? Dîsa millet meclisê wan çîbû ma xelkê taxî ne ma tu nar yekî ji derve nayne. Yani ew taxahan dîsa rêxisînkirî bin ew bin dîs karin îşê xwe meşînin. Te çi fê dikir? Ti fêda wan tê tune. Tenê tên kişandin şer. Kişandina şer çi ye? Xerabkirina peymanan e. Xerabkirina tîfaqê ye ji bo rê bigirin pêşiya peymanên ji bo herêmên din. Mesela di peymana dehê adarê me gotibû entegrasyon, tekamül, endîmac. Êvaya çawa pêk bê? Mane divê em hevdûr rûnên û em hinek tiştan münaqeşe bikin. Ne? Xwedê tu şer bikî çawa rûniştin çi? Çê nabe? Tu dibî dijmin yani dibin du tarafê dijî hev. Nikarin slavê lev bikin. Slavê lev bikînin fîşeka vavên hev, bomba vavêjin hev. Çi kirin? Berê van çetadan dêr haferê. Birastî ez biryara Qesedê da ez dibînim got Qesedê biryareka raz daye. Yani wan jî slav dikin. Wan xuyaneyî got tenê bi eqliya wisa tenê eskerekî eşk û wisa tenê leşkerî nefikirîne. Wek leşkerek di berjewendiya gel û pêşeroja siyaseta demokratîk de jî fikirîne. Bi rengî xwezayî biryar dan û gotin em ê heremên got piştî hilweşandina rejîmê ketibûnê em ê ji wan herema derkevin. Yani Dêrhafir û Meskenê em ê paş dibin.